Li ser van daxuyanî û nerînên cuda, birêz Samet Demîrxan, pispor û lêkolînvan di çareserkirina krîzê navdewletî û mamostayê zanîngehê mêvanê min e. Tu gelek bi xêr hatî mamosta. Zor spas. Nerîna te çi bû li ser wan daxuyaniyên cuda yên aliyên siyasî? Tu bawerî ku komplo li ser Efrînê hatiye kirin? Beriya her tiştî gere em wekî miletê Kurd baş têbigihîjin. Hîç xelkê Efrînê ti gunehê wan tune ye, ti kesî tehdîd nekirine, Ti zilmê li kesî nekirine, bi sedhezara laciyê ereb û kurd ji mintiqê DAIŞ re bûyane, hewandine, mêvanperwerî kirine, nanê xwe li gel wan bela kirine. Eve zilm e. Bi zimanê di îngilîzî de gotinek heye, dibêjin the language of oppression, zimanê zilmê. Evê Lavrov vêga got, Ewa zimanê zilmê ye. Ew çi gotine? Hîç daxuyaniyekî, hîç hizbekî Kurdistana Rojava tune ye ku kesî negotiye em cudabûn ji Sûriyê dixwazin. Kesî negotiye em Kurdistanekî serbixwe dixwazin. Ewa çi gotine? Dîayet e ku Kurd. Dibêje dana çekên pêşketî ji aliyê Amerîka ve. Ewa dîayet e. Ewa ne ku resmî program çi ye? Nûnerên hizbên Kurdistana Rojava çi gotine? Çi gotine, çi nivisandine ew derbas dibe. Niyeta min jî ez ê bibime milyoner kaka. Lê min karmendek im, min mirovekî profesyonel im, ne tucar im, îhtîmale netwanim. Yanî dilxwestin ne cerîme ye. Di qanûnê Yani tu dibêjî destê Rûsan jî di wê êrişê de heye? Bêguman heye. Ew e cerîmê xwe diveşêrin. Ku Rûsa îcaze nedana Tirk nikarin yek teyarekî ser hudûdê Sûriyê de bifirînin. Baş e, feydê Rûsan çi ye ji bo ku Tirkiye êrişî Efrînê bike? Feydê wan ew e, ew e gemekî li gel Amerîka dileyzin. Dixwazin tengasiyekî bo Amerîka çêbikin. Navbera Tirka û Amerîka zêdetir xirab bikin û Kurda jî zêdetir mihtacê xwe bikin. Lê Kurd dibêjin li ser sosyal medyayê dibêjin Amerîka jî weke Kerkûkê Efrîn jî bi tenê hiştiye. Ne Amerîka mesele ev gemê hanê kê li ser Kurda dikin kîjan dewlet dibe bira be Amerîka be Rûsya be kî be ev e ne ciyê ne maqûl e. Yanî em Kurd gere carekî dinê çavê xwe vekin dev ji hev bardin ku ew tilîka xwe têxe çavê wî ew tilîka xwe têxe çavê din ew gazina ji ê dinê bike. Kaka Li Kerkûkê referandûma Kurdistanê me ti cerîme nekiribû, me kesî nekuştibû, me zarar nedabû kesî. Ew çi qerasat bû, ew dijminatiya mirovatiyê li me kirin. Birêz Samer. Efrîn jî wisa ne. Em binêrin Tirkiye welatên din yanî Amerîka welatên din çi gotine? Amerîka ji xwe wezareta derve ya wî welatî gotiye Tirkiye em ji encamdana wê operasyona ser Efrînê haydar kirine. Yanî xeber danê gotiye. Îcaza wan jî heye. Eva jî nerîna Wezareta Derve ya Amerîka di derbarê êrişkirina ser Efrînê. Her wiha gotiye Amerîka Tirkiyê ji encamdana operasyonê yanî Efrînê ne zelal e. Yanî Amerîka dibêje ne zelal e ka Tirkiye çima êrişî ser Efrînê dike. Ew dibêje ne zelal e lê Ew yarî ye. Yarî ye. Ew yarî ye. Ew xeyrî cidî ye. Çawa ne zelal e ku ez wekî mirovekî şexsekî Ez dizanim ku çi ye, ew nizanin çi ye bûyî dewlet û bi qudreta xwe. Ji bo temaşevanê me. Bone yek ew mintiqa Efrîn di bin destê Rûsa de bû. Di bin parastina Rûsa de bû, ne di bin parastina Emrîka de ye. Ji bo wî Emrîka jî ji Kurda re dibêje birêne dibê Rûsa piştgirtina we nakin. Emrîka got Efrîn ne di bin parastina me de ye. Û rast bû jî. 200 300 heb spayê Rûsa li wê derkê hebûn. Her esmanê wê mintîqê, esmanê wê mintîqê di bin parastina Rûsa de ye. Yanî gere Tirk îcaze bigirin ji bo teyarê wan li wirê bixin. Yanî Rûs fiilen şirîkê wê qeresatê ne. Niha Rûs Wî ewkî didine Tirka. Teben em nizanin di pişt perdê de wekî din çi dane hevûdinê. Yan tu bawerî li hemberî Idlibê ev lîstik hatiye kirin ji bo ku Îranê jî ji wê ew ê dûr bixin ji. Ez ez wî nakî destê min de tiştek tune ku ez wî bêjim. Lê muhîm noqte li virê Rûsya û Amerîka gemekî dileyzin. Tirkiye jî xeter xeter muşkilê nav xwe hene li ber nêzîkê şerê nav xwe di nav Tirkiyê de derkeve nava Tirka bi xwe de. Tirkên Îslamî û Tirkên Kemalîst di navbera wan de îhtîmala şerek derkeve. Ber bi wê rojê diçe. Ji bo wî dijminatiya Kurda hesanî ye ku eger. Piştgirtina dewletê gewre bigirin, bo wana zor hesaniyê gefa li Kurda bixwin ji wan re dimîne. Nikarin gefa li kesekî dinê bixwin. Birêz Samed Demîrxan, pispor ji bo herwiha lêkolînvan ji çareserkirina krîzê navdewletî. Gelek spas. Zor spas. Her bijî. Spas.